ji destpêka damezrandina xwe ve taweke îro ji bavê Netawa Kurdî Nemir Mustafa Barzanî ta bi serok û Pêşmerge Mesûd Barzanî, Pêşmerge nav û hêza herî pîroz e lê cemgelê Kurd û cîhanê bi giştî. Bi taybet, piştî dastanên dîrokî ku di şerê şikandina tundtirîn rêxistina terorîst û hovên serdemê Daeş tomar kirin. Êdî Pêşmerge lê cîhanê bûye sumbila mirovatiyê, ji ber ku ne bi tenê Pêşmergeyê Kurdistanê lê gel leşkerê roj di ber Kurd û Kurdistanê de şerê Daeş kirin, lê di ber mirovatiyê bi giştî de ew dastan bi xwîn û qehremaniya xwe tomar kirin. û ji ber wê yekê piştevaniya Pêşmerge ji hejmarek welatên navdewletî hat kirin û di nava wan de welatê Fransayê. Wekû rêzgirtin jê Pêşmerge re lê Parîsa paytexta Fransayê, şandeke Pêşmergeyên Kurdistanê beşdarî di merasîmên pêxistina agir de ji bo rêzgirtina serbazên wenda kir. Hejmarek ji derên mîdyayî Kurdistanî belav kirin ku duh roja duşemê bi vexwendineka fermî ji Fransayê, şandeka Pêşmergeyên Kurdistanê bi serokatiya fermandarê Fermandeya Hêzên Zêrevaniyê Ezîz Weysî seredana Parîsê kir, da ku beşdariyê di merasîmên Fransayên salana de bike. Ji bo rêzgirtina serbazên wenda ku di şerê cîhanê yekem de bûn qurbanî bibin. Her wiha jê derna serbar kir ku di wê merasîmê de şanda Hêzên Zêrevaniyê Şevaborî lê Parîsê agir lê ser gora serbazên nas pêxistin û gurzên gulan danîn lê ser gorên serbazan. Ji sala 1923 ve wekû rêzgirtinekî ji bo milyûn û nîvek jê leşkerên Fransayên ku di dema şerê cîhanê yekem de canê xwe ji dest dan, bi berdewamî agir tê pêxistin. Ev e yekem care şandeka hêzên Pêşmerge beşdarî di vê merasîmê de dike. Hêzên Pêşmerge qurbaniyên herî buha ji bo parastina xaka Kurdistana pîroz bi merdî dane û bi hezaran şehîd û birîndar di rûberûbûna rêxistina Daişa terorîst û heşda şeዕbî û dijminê Kurdistanê de pêşkêş kirine. û Pêşmergeyên leşkerê rojî wekû hêzek di nava vê hêza xwedî ezmûn û rêzgirtineka navdewletî mil bi milê Pêşmergeyên Kurdistanê bi rola xwe rabûye û dastanên dîrokî bi lehingî û xwîna xwe bi dihan şehîd û birîndar pêşkêş kirine.